Yê ku rêça dîrokê guhert û rê li ber rêxistina terorîst a herî hovane girt ku tevahî herêmên kontrol bike. Niha ji hêla hin kesên ku dîrok nexwendiye û ne erdîngarî bihîstî ve tê tehdîdkirin û dibe qurbaniya îdeolojiya Be'es a dûrxistinê. Ev îdeolojî di seranserî desthilatdariya xwe de ji bo guhertina demografî, guhertina navan û çanda nakokiyan di navbera komên cuda de dixebite. Navên bajar û gundan guherdin û tora çiya, gelê an jî gêran kenvar kirin û xerab kirin. Ew serdana tarî di dîroka Sûriyeyê de ji bo dabeşkirin, xiyanet û çanda nakokiyan di navbera gelên ku wê hatine veqatandin. Ew bi zêdetirî 10 salan bombaran, bombeyên bermîl, koçberî û birçîbûn gihîştî lûtkeyê. Ma bi rastî awalte ku piştî van hemû êşan û neheqiya wê, ew îdeolojiya kirêtî ji nû ve bike bikar bîne, da ku zirara bidin van koman. Tiştê ku wê rêxistina terorîst a sûcdar ber bi dagirkirina Kobanê ve ber bi navê wê niştecihê wê yê dîrokî bû. Bi armanca ku wê veguhertina deriyeke ji bo belavkirina terorîzm, kuştin û wêrankirina li herêmên û cîhanê. Dema ku hêzên YPG û YPJ rûbirûya wan bûn û bûn mêrxasê şer kirin da ku ax, rûmet û gelê xwe biparêzin. Nav û dengên bajaran belav bû, kesên xwedî wijdan girtin. Her kes li kêleka wê sekinî qala qehremaniya wan kir û bi awayê xwe re sebitî kirin. Pişterast kirin ku navê wê heta gerdûnê wê hebe dê bimîne û bidome Kobanê. Ji bo agahdariya wê û bila her kesê ku bixwaze lêkolîn bike vê yekê bike. Kobanî ji destpêka sedsala bîstan ve bi navê hevpar ev rastiyeke ku ne hewceye nîqaşan di. Bila ew dîrokên kesên ku hîn jî bi hêviya komîteyên nû ve girêdane ku dîrokê li gorî kêfa xwe dinivîsînin lê bigerin. Van komîteyan ne li gorî prensîpên lêkolîna zanistî bû.